Ev der peşiya balyozxaneya Tirkiye ya li Fransayê ye. Dengdana dengderên Bakurê Kurdistan û Tirkiye yên li derveyî welat berdewam e. Yek ji welatiyên Tirkiye ku li Fransayê dijî, Sema Jude ya 53 salî dibêje, ew jî sîstema serokatiyê ya ku niha heye, nerazî ye û dengê xwe ji bo yekê dide. Faut changer déjà le président et après le système. Despeke serokomar û piştre jî divê em sîstemê biguherînin. Li Tirkiye sîstema serokatiyê nedemokratîk e. Rasterast diktatorî ye. Comme un dictateur. Li gel nerazîbûna sîstemê alîgirên sîstema serokatiyê jî hene ku dibêjin divê desthilata niha berdewam be û piştgiriyê didin Erdogan. Pour soutenir notre pays. Ji bo piştgiriya welat û serokkomarê xwe em li vê derê ne. Em ji dil dixwazin serokkomarê me carekê din bibe desthilat û hemû cîhanê feteh bike. Va conquérir le monde entier. Ev der jî balyozxaneya Tirkiye ya li bajarê Berlînê ya Almanyayê ye. Ji bo dengderan li 13 nûnertiyên Tirkiye yên li wî welatî sindoq hatine danîn. Welatî dibêje ji bo wan xizmetkirina welat girîng e û li gor kar û xebatên partiyan ew dengê xwe dide. Wer gut gearbeitet, egal welchen. Duwarê leşkerî, olî û demokrasiyê de kî baştir kar bike ji bo me nav ferq nake. Em dengê xwe didin wan. Kîjan partî baştir kar bike, em dengê xwe didin wan. Dengdana derveyî Tirkiye dê heta nehê Gulanê berdewam bibe. Li Fransayê 400,000 û li Almanyayê jî 1,500,000 welatiyên Tirkiye hene dikarin dengê xwe bikar bînin. Ku giştî hejmara dengdêrên derveyî Tirkiye 3,416,000 û 8 kesin.